Ji Kurdan bêtir berevaniya doza Kurd dike. Gelek pirtûkên wî li ser Kurd û Kurdistanê hene û ji ber wan hatiye zindankirin û demeke dirêjî veşartî maye. Doktor İsmail Beşikçî piştî salên dirêj baş êşa Kurdan nas dike û dermanê wê jî dide. Lê heya anha Kurd wî dermanî naxwazin. 1920'lerde, 1920'lerde Kurdistan de sed sala bîstê de hatiye perçekirin. FD çuateye. Efte wataya kemaniyen Kurdan hene û dijminên Kurdan wan kemaniyan baş bikartînin û Kurdistanê parve dikin. Divê Kurd xwe ji van kemaniyan rizgar bikin da ku tu kes wan bi kar neyne. Kürtlere düşman güçler, Kürtleri bu zaafın. Beşikşî sedema xurtbûna siyaseta dijminên Kurdan biriya pirtûk û gotarên xwe baş ji Kurdan re rave kiriye. Tevî wê jî Kurd sûdê jê nagirin. Yani bir kere Kürtlerin Her merovek qalisbûne kuî heye, Kurdî û Wisane. Divê Kurd xwe ji qalisbûnê xwe rizgar bikin. Wî çaxî dijminên wan dê nikaribin wan bi kar bînin û welatê wan parve bikin. Derbarê rewşa Kurdên Sûrî Beşikçî teqez kir ku divê Kurd xwe weke Kurdistanî bibînin. Ji ber ji mafê wan e ku ew xwedî welatekî serbixwe bin. Roj ava beşek ji Kurdistanê ye. Ev kantonên ku aniha peyda bûne her wiha hikûmeta wan divê baş nas bikin ku ew beşek ji Kurdistanê ne. Kesên mîna Beşikçî karekî mezin ji doza Kurd re kirine. Lê diyar e ku Kurd aniha nirxê wî nas nakin. Dibe ku ew jî mîna gelekan piştî mirinekê bêbîranîn. Kurd bi xwe jî dizanin ku xurdbûn û hêza wan tenê bi yekîtiya wan pêk tê. Ji ber vê jî Beşikçî li ser vê xalê teqez dike lê mixabin heta niha Kurd naxwazin vê yekê pêk bînin. Maksim Eysa, Orient News, Berlin.